Baş xwendekarê me hêja, ji xwe niha me waneya me yê a siyem ji beşa a siyem a fîzîkê 11 em ê bistînin. Taybetiyên avê. Di her du waneyê me yê derbasî bûyî ji xwe me çi me çi stend me ser firehbûna a heyberên hişk di a dirêjahiyê de û ya din di qebareyê wê jî de. Piştre me firehbûna heyberên rohnand a berçav û a rast me her du stend û me zagonê wan û hinek rahînen ser çareser kir. Taybetiyên avê yên fîzîkî. Ava xurû, ji xwe me got ava xurû avek bê reng e yan jî rûnek bê reng e, bê çej e, bê bêhn e û hêza wî ya şînerî jî pir kêm e, ji bo elektrîkê pir kêm e. Ji ber ku lawaziyên eyonbûnê a wî ji lawazî li cem wî heye ji milê eyonbûnê de. Av di pileya 0 Celsius de diqerise û di germahiya 100 Celsius de dikele. Di bin dewsîna yek atmosfîrê de go yeksanî 760 mîlîmetre cîva de dikele. Av di pileya 0 Celsius de diqerise û dema go digê pileya germahiya wî digê 100 Celsius di bin dewsîna yek atmosfîrê de ew yek atmosfîr go yeksanî 760 mîlîmetre cîva de wê demê av dikele. Her go dewsîn pir bibe, germahiya kelîna avê jî pir dibe. Her go kêm dibe, germahiya kelîna avê jî kêm dibe. Bi giştî em karin bêjin rûn bi giştî weke avê xwediyê vê taybetiyê ne yan na. Cudahiya avê, ji xwe ji ber vê yekê em ê bînin cudahiya avê ji rûnên din. Gelo dema tu êskanekê cam tijî av bike û bixî sarincê piştî ku av bibe qeşa wê çi bibe ji vê êskanê de? Dema ku em vê êskanê dixin sarincê de em bînin ev piştî demekê ev êskan tê şkenandin. Sedem çi ye? Dema ku germahiya avê ji pileya 4 dadkeve 0 Celsius firehbûn dibe. Ev firehbûn çê dibe ji ber ku gireyên hidrojîn yên ku di navbera molekulê wê de çê dibin ji gireyên beriya qersînê dirêjtir e. Dema ku di pileyekê zêdeyî 4 be em bêjin, wê demê gireyê wênî ê hidrojîn dirêj kêmtir nêzîkî hev in. Bes dema ku digê pileya 4 û dakeve heya 0 Celsius wê demê firehbûn çê dibe, çima ji ber ku gireyê wên ê hidrojîn dirêjtir dibe. Ji ber vê yekê firehbûn çê dibe û ji ber vê yekê jî ji xwe ew êskana me tê şkenandin. Ji ber vê yekê dema ku av diqerise qebareya wî pir dibe û senga cewher a qeşayê ya avê kêmtir e. Ev dibe sedema ku qeşa bi ser avê bikeve û av bi vê taybetiyê xwe ji rûnên din cuda dike. Xwe niha berî niha me ser gireyên ê hidrojînî me şîrove kir em bînin dema ku av cemidî û av dihin şîr be û li vir qeşa be em bînin di navbera molekulên oksîjîn ê hidrojîn gireyê wan kêm kin e. Lê dema ku dibe rewşa qeşa em bînin gireyê wan navbera wan dirêjtir dibe. Guhertinên sengên cewhera avê li ser van grafîkên li jêr me got bihezirîn tu çi encamê bi dest bixî. Li vir de li grafîkê em dibînin li cem me tewareyek ku germahiya wî li ser tewareya X me diyar kiriye 1, 2, 3, 4. Ev tewereya germahiyê bi Celsius me diyar kirî. Tewereya Y a bi awayekî stûnî tê ser tewereya X ji xwe me ew jî bi gram belavî santîmeter kab me nîşan kiriye. Sifir bihnok 9996 bilind dibe heta jor. Baş e, li vir de em çi dibînin? Dema ku sifir be, sifir Celsius be, wê demê em dibînin senga cewher li vê astê disekine. Piştre dema ku zêde dibe, yek, du, sê, êdî ew jî senga cewher jî pê re zêde dibe. Digê astekê di pileya çara de asta herî bilind, Asta herî bilind di pileya çara de singa cewher ji xwe bi hêmana ro tê naskirin, wê demê nêzî yekê dibe yek gram belavî santîmeter kab dibe. Senga cewher em karin bêjin senga cewher a qeşayê ro yeksanî 917 kîlogram Belavî mitir kab. Nirxê herî mezin ê senga cewher gorî me li grafîkê dît di germahiya çara de ro dibû çiqas e dibû 1000 kîlogram belavî mitir kab. Ji ber vê yekê di vê germahiyê de di qatên avên li jor ber bi jêr ve tên veguhestin. Dema ku germahiya rûberê avê kêmî sifir dibe, av jî li ser rûberên diqerise û senga wê cewher jî ya ji avê kêmtir dibe. Ev qeşa li ser rûyê avê dimîne û bi vê yekê qatên jêrîn xwe jê qersînê diparêze wek em bêjin masî û her lawirên din ê ku din avê dijîn ji xwe vê Vê şîrovekirina me ji wer got, Qatên jorîn û ê jêrîn ê avê singa cewher bandorekê baş dike ku ev lawirên di bin avê de xwe biparêzin. Singa cewher a avê bi pirbûna germahiyên ya di navbera sifir û çar Celsius de pir dibe, av bi vê taybetiyên ji heyberên din xwe cuda dike. Dema ku av diqerise qebareya wî bi qaseyê neh ji sedî pir dibe, ji ber vê yekê senga cewher a avê kêm dibe. Li van waneyên li van wêneyên li jêr hin bûyerin me ji wer diyar kirine, hin bûyerên girêdayên taybetiyên avê. Em dibînin dema ku di demsala zivistanî de germahî kêmî sifir Celsius dibe, boriyên avên diteqin. Ya din perçebûna kevirên dema ku av di qilîştekên wan diqerise, av di navbera hin keviran de hebe, dema ku dibe rewşa qeşayê em bînin ew keviranan tên teqandin, tên qeşandin, tên şikenandin. Li vir li van wêneye em çi dibînin? Qersîna rûwên Oqyanosyan û mayîna zindiyên zindîwerên deryayê dibînin li ser rûberê avê gipleyê sifir Celsius li vir e, yek Celsius, du Celsius, sê, çar, ev zindîwer jiyana xwe û tê parastin, ev qeşayê hanê wî diparêze ji ber ku di nava vê herm da dikevên germ dibe li jor qeşayê wî diparêze. Ya din mayînên çiyayîn qeşayê mayînê çiyayînê qeşayê li ser li ser wê avê ji xwe veya jî jê taybetî ya avê ne ji ber ku singa wî ya cewher Dema ku dikeve rewşa qeşa fireh dibe û bi ser avê dikeve ji a avê sivik kêmtir e, singa wî cewher ji a avê kêmtir e, ji ber vê yekê bi ser avê dikeve. Têhildana tihnê ya avê, tihna cewher ji xwe têhildana tihna ya avê ji hemû heyberên rûn û hişk bilindtir e. Li vê tabloya jor em binerin. A li jêr em dibînin têhildana hin heyberan diyar dike. Heyber, av, amonyak, bafon, sifir, cîva cem me heye. Em dibînin av 1000 0 bihnok 880 0 222 0 bihnok 0 92 0 bihnok 0 33. Têhildana avê ya bilind di jiyanê de rastekek sereke dilîze. Di dema veguhestin ji ziftanî ber havînî ve av hêdî hêdî germ dibe û veguhestinê ji havînî ber ziftanî ve hêdî hêdî sar dibe. Ango germahî li ser wê erdê kontrol dike ji ber bilindbûna têhildanê wê. Sedemên cudaya avê ji heyberên din çi ne? Cemserên cemseriya bilind a molekolên avê û gireyên hîdrojîn yên di navbera molekolên avê de. Û bi ji xwe em giyan dawiya waneya xwe em bi hêvî ne we sûd ji me girtibin û bibînim kêf û xweşî.